Ji bo Rojava. Ho. Hê. Lo. Guh bidin min helbestvano, hunermendno, xwedî wijdano. Beriya ga em raman bibin, wî navê pîroz binivîsên li ser pera xwe. Dive em destê xwe dên li ser wijdanê xwe ha û bercewendiya û nakokiya bihêlin pişt xwe. Biratî bi yek destî û bi yek dengî bi hev re ban bikin. Bi navê Xuda em qesem dixwin bi wê xaka paqij ya li her cîkî jî tilopê xwîna şehîd rûmetê ji ber rijiya. Em rastiya Xwedê bi kar bînin, tenê rastî. Rojava welatê piling û şêra ye, keleha xwereger e, kelema çavê dijmin e. Kehniya mêra ye qet ne hindik e. Dil ji kevire kevir dema ku diqehere li hemberê dijminê însanetî û li hemberê hirç û hova û çîlîkê beraza yê lipin xwe yê qirêj lê dirêj dikin li ser Efrîn û serê kaniyê bi hev re talan dikin her wê rojekê ji we re êne birîn lezê nekin. Rojava gula herî bibîn û xweşik e di nav hemî parça ewa. Ax çi qîs bêhna te xweş e welatê min. Te bi navê xwe dinya hejan û qehremaniya keç û lawê te çavê bênamûsa şikan û serhîz jî matmayî man. Welatekî hewqasî piçûk berxwedêr be û hewqasî jî bilind ta ezmana di heman demê de bêguman va li ber çava ye û rojava ye. Lê 100 heyf û mixabin felek her car bi me re xayîn e. Û zemanê me jî wekî qehbika ye, hevalê pîsayê xwe bi ware dihejîne û em bi xwe jî car bi car hev dixapînin û kîna hev dikişînin û xwîna hev dimijin. Bes e hawar e, bes e. Ax Rojava! Êşa dilê dayikên şehîdan. Kenê li ser lêvê zaroka. Şewat û qêrîna Muhemmedê Kurd. Bedewiya fireşteyên bêguneh Hevrîn û Sozan, ciwaniya Yûsif Nebî û Amir, mêrxwaziya Serxebûn, berê te didine qedera mirinê û nizanin tu qeder bixwey, miletekî pêşwaziya mirinê dikê û govendeke bêdawî digirê ji şehîdê xwe re, ji devêla girî strana dibêje ka wê çawa bikeve ji bo Xwedê. Û zarokê wê bi kevira berevaniya axa wê dikin. Wêz bi qurbana we dest û kevirê we bim. Hûn moral bilind dikin û hêviya didine paşeroja wê. Ma ez çi bêjim? Ev cîhan ker û kor û lal bûye û mafê mirova tenê gotineke li ser kaxezê û wijdan mirine. Qey heta kengî em ê dara bixwin hûn ê bijimêrin û dayikê me bigirî û hisira bibarînin. Heger hûn me mirov nabînin, em jiyan bikin li ser zemîn ji ber em zanibin. Bi Xwedê û hezar carî bi Xwedê. Biryara dawî gevê carê me sta. Em ê bibin volkan û xwe di rûyê vî zemanî de bipiştqênin, biteqênin, her tiştî bi xwe re bişewtînin. Êdî bila wê çaxê em azadiyê nebînin. Azadiya me ew agir e dema em we ji kokê Eyn ji kokê hilînin. Êdî qiyamet rabe, dinya xiraba, acûc û macûc were, awal decar derkeve, ne xem e. Lê xweş bawer bin, roka kurda wê ji rojava şewq bidê. Madem Xwedê heye, wê zilim nemînê, wê buhareke rengîn welatê min şîn bê, bêhna bihuştê jê bê û berxwedaniya rojava wê bi ser kevê, bi ser kevê, bi ser kevê.